Tamam biz. Briz taybeti beri helbijartına İstanbul Jali briz Abdülhocalan ve reaksiyemin ku beali be bu HDP hatı budayn. Ve jav hem çan roja hem dahuyanin rayderin ve hapser hükümede reaksiyemin ریا استراتژیک بسوی تکرین میکردن بچه نوارو کای بکن ریا استراتژیک سیاسی همین چوایه دی کیجان عالی نودا جه بگیرن میکردن چکیش ببر. HDP به فکریات و پیشنیار برزو جلان حساس کردن وک پروژه. ev proje demahati saz kirin bi ısrar tiştek hat gotin. Ev jî bu ku li Tirkiye siyaseteke serbixwe ya bi tefaqên hêzên sosyalîst, hêzên mütedeyîn, hêzên em bêjin çepkir, hêzên rastkiriyên Kurd, hemû hêz û dînamîkên Kurd jî û yên Tirkiyeyê jî yên muhalefîtê di nav da cih bigirin. Ji xwe HDP bi xwe wekî tifaqekî hat sazkirin, wekî sîwanekê ye. Ji ber wê çendê jî dema mijar dibe hilbijartin, mijar dibe qayîşkeşana em bêjin siyasî li hemberî rejîman jî li hemberî hêzên din, HDP siyaseteke serbixwe diajo, siyaseteke serbixwe tercih dike. Tiştê ku Birêz Öcalan jî gotî çi ye, esas vê xeta xwe ya serbixwe divê HDP biparêze. Yani nebe aliyek an jî em bêjin bibe perçeyekî aliyekî ku Tirkiye tê zanîn mesela ev demek dirêj e, Tirkiye di nava blokên siyasî yên rastkir û çepkir da esas bûye du alî, du bendiyekê ye li Tirkiyeyê. Li Tirkiyeyê hema bêje vasalên dûmayî rejîmeke du partî, yani rejîmeke ku bi du partiya tê pênasekirin, navkirin, tê qisas kirin. Esas wekî Amerîkayê wekî dîsa welatên din ku tê gotin demokrat û komarparêz û her wekî din. Li Tirkiye jî aqlekê stratejîkê dewletê dixwaze du blokên esasî, du aliyên esasî saz bike û civakê mecbûrî wan bike. Yani civak di navbera van bloka da mecbûr e aliyekê tercih bike. Birêz Öcalan bi gotina xwe, bi mektuba xwe, bi nameya xwe tiştê ku xeta HDP ji destpêkê heta îro ew e ku civakê mecbûrî van her du aliyan neke. Yani rêyeke alternatîfeke din, rêyeke din ya ku ji hêla xwe ve serbixwe û ne alîgirê aliyekê ku ew alî her du civakanîne hemberî hev, dewlet di nava xwe de kiriye du par û her wekî din. Esas girîngiya vê nameyê ew e ku rasthatina wê, dema wê, wexta wê rast hilbijartina Stenbolê hat. Hilbijartina Stenbolê tê zanîn hat dubare kirin û di navbera AKP û CHP de wekî evekî du bendiyekî hat dubare kirin. Vê awayî de gelek kesa hinek şîroveyên cuda ji vê mektubê derxistin. Yani du alî em bêjin du kampên esasî, du alî, du eniyên esasî ku li Stenbolê hatin hemberî hev û nameya Birêz Öcalan esas ne yani tiştê ku tê gotin üslûb e, ziman e, sekn e, rêxistinkirina civakê divê ne ti navbera va du aliyan da be. Xeteke siyemîn be. Ji bo vê yekê jî gelek spekülasyon ser nameyê hatin kirin. Fakat ya rast ji bo civaka me dibin zext û zoriya desthilatariya AKP da nerazîbûnekê mezin di nava civaka Tirkiyeyê di nava gelek Kurd da peyda bûye. Bi pêkanînên wê. Li Stenbolê tiştê çêbû çi ye? CHP qence, AKP xirab e bi vî rengî em meselê nanêrin. Mesele ne ev e? Mesele çi ye? CHP divê cesûr wêrek li pirsgirêka Kurd xwedî derkeve, li heq û hiqûqa gelê Kurd xwedî derkeve, wê siyaseta xwe ya zîniyeta xwe ya înkarê ya ku ji komarê heta îro didome biterkîne. AKP jî divê dest ji pêkanînên xwe yên despot û serdest û zordar berde. Esas di navbera van bloga da hilbijêrên me yên HDP, em bêjin alîgirên me yên HDP, aliyê ku li
Türkiye divê hinekî zêdetir hesas be li hember pirsgirêka Kurd li hemberî zordariyê jî zêdetir wêrek tev bigere ji bo ku desthilatdariya zordest pê zeîfkirin ew alî tercih kiriye. Ew alî kî bu? Ew alî namzetê CHP bi gotinên xwe, bi axaftinê xwe, bi peyva xwe ew bawerî ew hêvî di nava hilbijêrên HDP de zêdetir kir. Meseleya din di wir de mesajek jî ji bo AKP derket. Kurd li Stenbolê ji AKP re dibêjin înkara nasnama gelê Kurd, desteserkirina siyasetmedarên Kurd, desteserkirina şaredariyên Kurd û dîsa şerrê ku li Kurdistanê li Başûr û li Bakur li Rojava li hemberî hebûna gelê Kurdê domandin divê bi dawî bibe. Ev rê ne rêyekî rast e, ev rê rêyekê ku Kurda te ji te dûr dixe, li hemberî te derdixe û em bêjin hêrs û ker vê nava Kurda da peyda dike vê rê terikîne. Heger tu vê rê ne terikînî em ne neçarî te ne, ne mecbûrî te ne em wê demê hemû hêz û quweta xwe seferber bikin ku tu zayîf bibî, qels bibî. Ve bawekî giştî Nurxan wekî hilbijartina hilbijartên derbas bûyî wê lingî vê stratejiya siyamiya Kurdistanî jî hebe yani henê bi partiyên Kurdistanî re jî hevdîtin û newarokek yan jî tifaqeke berfirehîya Kurdistanî jî ava bikin. Li Bakurê Kurdistanê cara ewil ji bo hilbijartina sîwekî adarê partiyên Kurd yên siyasî hatin bihev. Çendekî ji derve man. Em bêjin du sê partiyên ku ji derve îtifaqa hilbijartinê maylê di nasnameya gelê Kurda, di zimanê gelê Kurda jî dîsa hevkariyê dike hene. Ji bo wê jî esas stratejiya me lingekî wê jî lingê Kurdistanî ye. Çi ye? Nasnama gelê Kurd, hebûna gelê Kurd, destkeftiyên gelê Kurd çar perçe dibin gefê de ne, tehdîtê de ne, xeterê de ne. Bi taybetî jî em va demên dawî dibînin li Başûrê Kurdistanê hewldana dagirkirina axa Kurdistanê heye. Li hemberî van yeka hemûyan partiyên Kurd çiyê bu oldar be, çiyê sosyalîst be, çiyê em bêjin netewegîr be, çi em bêjin yê demokrat be. Hemû dibin banê yekîtiyekê bi rûmet ku destkeftiyên gelê Kurd diparêzin û vê xetere gelê li ser gelê Kurd dibîne siyasetekê pêşve bixin. Ew siyaset ji xwe sîwiyekê adarê de ji bo hilbijartinên belediye şaredariya pêşket, qederekê pêşket. Na ew hewldanên me didomin ji xwe banga Birêz Öcalan jî aliyekî wê Kurdin. Hemû Kurdin ku di vî warî de çawa bi sosyalîst û çepkîr û hêzên muhalîf yên Tirkiye re yekîtiyekê çêdikin bi Kurdan re jî yekîtiyek pêk pê ji bo ku ev hêza mezin li hemberî xeterê, li hemberî neyarên gelê Kurd, li hemberî zordestan bibe hêzeke mezin û encam bigire. Peki em dikarin bibêjin ku rojên pêşiya me de hûnê bi partiyên Kurdistanî re hevdîtin yan jî rêyekê yan jî ji bo çareserî yan jî bo stratejiya siyam pêngavekî bavêjin. Belê yanî vêga vê hevdîtinên me bi partiyên siyasî Kurdî re dewam dike. Ez texmîn dikim nava hefteyekê de ev partî dîsa li hev bicivin em tevî me em ê li ser tifaqa siyasî vê carê rawestin. Heta niha tifaqa hilbijartinê bû. Sîwiyekî adarê ew pêngav serkeftê pencam bû. Vê carê jî em ê tifaqa siyasî ya netewî bikin mijara nîqaşê navbera wan partiya da ev elbet lingekî hûnandin û avakirin û lêkirina lingê kurdewariyê rêya siyemî ne. Gelek Spas xweş.